Dema xweş be guhdar û şopînerên Radyo Dirbêsî FM careke din em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê. Ji xwe em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ji bona gê em pêşbirka xwe bi wara çêkin em bi hev re biçin pirsê xwe jî ji wan bikin. Dema te xweş. Hata jî xweş bi ava te çavê me re ser. Çawa ye? Sax bi ava te serê te çavê me. Destpêkê te nas bikin. Ez Emer min ji bajarê Dirbesiyê me, ji berê divirim li Saetbaqê Cawon em Remakî ne, ji esasê Dirbesiyê me. Ser çava Emer. Emer ji xwe niha ji me pirs amade kirine. Tu kîjan hildibijêr, tu kîjan dixtarîn yek ya di do ya sê? Ama di do tişbînayê. Pirsa me dibêje Roja Rojnamevaniya Jin ya Kurdî kengî hat îlankirin? Hecanî rojê bû. Tu bersiva xwe diqestî ya na? E. Biborîn bersiva te şaş bû. Saet xweş. Ereb ser çavê. Dema te xweş bi xalo. A te jî xweş bi gelkî bi xêr ser çavê min. Çawa ye? Elhemd ji Xwedê re hûn sax bin lan xwe sax bin Xwedê emrê we dirêj ke. Em te nas bikin. Na ez Yûsifê Emînê Hemo ji Girbeşkê bim. Girbeşk Girbeşka Hecî Sêx Mûşê Îsa. Ser çava xalo. Xalo ji xwe niha jî me pirs amade kirine sê pirsê me heye tu kîjan dixtarîne? Belê. Pirsa tu bêjî min eger zanibim ez ê Caba te min û nizanime ez ê bêm ez vêya ahayê min jê tune. Belê ji xwe pirsa me dibêje hedefgirtina Akademiya Hêzên Dijî Madeyê Hişbirê li Dêrikê bû. Di wê hedefgirtina hanê de çend çend şervan şehîd ketin? Belê belê. Ê wella şehîd la şehîd nak Erdogan nikariban ille di riya xayînan re. Xayîn ji wan re dieşirînin şehîd dikevin. Xayîn di nav me. Em bêjin çend şervan bû, hejmara wan ededê wan çiqas bû di wê hedefgirtina han? Ê ewaya ez nizanim la welleh çend hebûn dûrî me yê ez nizanim çend hebûn. Carna axbar dibêjin yek in du din sisê ne ê min xwe hayê min jê tunik çend heb şehîd ketine Xwedê Xwedê rehma xwe li wan ke û Xwedê bi wan re be. Temam xalo biborîn. Saet xweş be. Ser çavê min gelkî xêr. Xwedê saeta te jî xweş be. Dema te xweş be. Hele ser çawa. Çawa ye? Baş elhamdülillah tu sax tu çawa ye? Başim gelekî spas. Destpêkê navî te nas? Navê me ez Wecîha min ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava Wecîha. Wecîha ji xwe sê pirsê me heye. Tu kîjan dixtarîn yek ya di do ya sê? Ama bi kêfa te tu kîjan Em ê pirsa de destpêkê ji te bikin ya yekemîn. Ji xwe pirsa min dibêje Serê Kaniyê û Girê Spî kengî hat dagirkirin? Di 2000 berî deqa 2020 bû. Xeyarat hene. No 2019 bû. Tu roj û mehê nas nake? Ez dibêm belkî meha Xeyarat hene tu bidime. Ew ez zanim bes ez dema bi dabit dizekirînim kengî xeyarat hene tiştek. Em bêjin dê dehê cotmeha 2019 ya nehê cotmeha 2019? Meha deha bû. Ê neh ya deh kîjan roj? Roj, ê roj bi dabit ez nizanim bes meha deha bû ez dibêm belkî. Rojê bêj ya neh ya deh? Ha, roj. Roja niha bû. Tu bersiva xwe tekîd dike? Xeyra tu nen tu bidime. Na na roja niha bû. Tu dibê neh xelas. Ji xwe tu bi me re bi ser ket. Pîroz be. Merheba xalo. Ser çava ehl û sahlen sax. Çawa ye? Baş e sax xwe sera çî be sax. Destpêkê te nas bike. Fehed. Fehedê Ehmed. Ser çava xalo berê te li ku ye? Berê min li dewamê ye were ez herim dewamê. Belkî te axirî jî. Em pirsa xweş te bikin. Ji xwe pirsa me dibêje Serê Kaniyê û Girê Spî kengî hat dagirkirin? Kengî hat dagirtirê? Hez di 17 de bû 16 de bû. Yekê bêj. 17. Bersiva xwe tekîd dike? Biborîn xalo ji xwe bersiva te şaş bû. Şaş bûne? Saet xweş. Ser ser çavan. Dema te xweş bi xatir. Ser çava ehle û sehle. Tu çawa yî? Sax be, Xwedê ji we razî be ehle û sehle ser çava. Sax be Rebî. Em destpêkê te nas bikin. Beşîr Mehmûd Enterat ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava xalo. Xalo ji xwe me sê pirs amade kiriye. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem bike. Pirsa me dibêje, Hedefgirtina Akademiya Hêzên Dijî Madeyê Hişbirê ji xwe ew li Dêrikê bû, di encama wê hedefgirtina hanê de çend şervan şehîd ketin? Hejmara wan yanî ededê wan? Ê bi Xwedê hey bes ededê wan bi zebit ez nizanim bê çiqas hene. Hey şehîd ketin bes eded eded ez dibêm dora ez 26 heba bûn 25 heba wan Vî şikilî wextê daxistin ser çikê. Ez dibêm belkî 26 heya sî kêmtir were tişkî werê bû. He. Tu bersiva xwe teqez dikî? He? Borîn xalo ji xwe bersiv şaş bû. Saet xweş be. Ser çava ehle û sehle. Dema te xweş be. Dema te xweş be. Çawa ye? Baş im, tu çawa ye? Baş im, tu sax be. Destpêkê navê te nas bike. Ehmed. Ser çava Ehmed. Ehmed ji xwe niha pêşbirka Dirbêsiyê ye. Me sê pirs amade kirî. Tu kîjan hildibijêrî? Yek ya du ya sê? Bera ez siya be. Pirsa min yê sêyemîn dibêje hedefgirtina Akademiya Hêzên Dijî Madeyên Hişbirê yên li Dêrikê di encama wê hedefgirtina hanê de çend şervan şehîd ketin? Şervanê ku şehîd ketin ew 28 e ya 29 e? 28 ya 29? Mebin 29. Bersiva xwe teqez dike? E. Belê Ehmed ji xwe tu bi me re bi ser ket. Pîroz be. Sağ ol. Careke din em ji te dibêjin pîroz be. Saeta te xweş be. Erê ser ser çava saeta we ji gelkî xweş be. Guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM ji xwe li vê derehanê jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî bû. Ji xwe niha jî em ê pirsê xwe li kêlek wê jî bersiv ji we re ragihînin. Pirsa me yekemîn digot Serê Kaniyê û Girê Spî kengî hatin dagirkirin? Ji xwe ew dê nehê cotmeha 2019 de hat dagirkirin. Salvegira wê ya pênca bû. Di eynê salê de Serê Kaniyê û Girê Spî di heman salê de di 2019 de hat dagirkirin. Pirsa min duyemîn jî digot Roja Rojnamevaniya Jin ya Kurd kengî hat elankirin? Ji xwe ew dê heftê cotmeha 1997 de hat dagirkirin. Di roja şehadeta Şehîd Gurbetlî Arsoz de hate elankirin. Roja Rojnamegeriya Jin ya Kurd. Ji xwe pirsa me nî sêyemîn jî digot, Hedefgirtina Akademiya Hêzên Dijî Madeyên Hişbirê ya li Dêrikê ji xwe di wê hedefgirtina hanê de çend şervan şehîd ketin. Ji xwe ew 29 şervan di encama wê hedefgirtina hanê de şehîd ketin. Her şervanek jî li cihên cuda jî ji xwe Her yek li bajarê cuda jî hatin oxirkirin. Guhdarên me û şopînerên Radyo Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dera hanê ev pirsên me bûn me ji we re ragihandin. Em ji we re dibêjin bi xatirê we.